Xwedê Teala di Quranê de hinek sîfetê ehlî cehennemê me re dibêje. Çar însanan ne ji wan be. Kî ne vana vê Quranê de Xwedê Teala qala wan. Elhamdulillahî Rabbîl Alemîn. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sohbeta me, dersa me hîro em ser ayetekê bisekinin tefsîrî wê jî bêjin gelê misilmanan. Çar însanan ew çar emel in va emelan meke. Ne ji va çaran be. Vay ku di ehlî cehenimê ji ehlî cehenimê ne, di cehenimê de ne. Kî ne vana Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje. Divê ku ehlî cenetê, Xwedê Teala me ji wan bike, dikevine cenetê, ê ji ehlî cehenimê pirs dikin, Ma selekekum fî seqer? Seqer nêvî arekî cehenimê ye, Xwedê Teala dûre mexê. Ma selekekum fî seqer? Ehlî cenetê ji ehlî cehenimê pirs dikin, Hûn tê de çi digerine di vî arî de? Çi karê we bû? We çi dikir ku heta hûn ketine vî arî Xwedê Teala hûn kirine vî arî? Her arek di cehenimê de gor emelî tê ye. Emelî çi qasî ku Xwedê Teala jê hez neke, neyrind be arî xwe jî gur e. Her kes gor emelî xwe dibî cezaen wîfaqa Xwedê Teala dibî cezaekî gor emelî te kê Xwedê Teala te dê. Ma selekekum fî seqer. Hûn seqer de çi digerine? Çi karê we bû? Sîfetê yekê dibêjin, ew însana dibêjin, Qalu lem neku minel musallîn. Em ne ji ehlî nimî bû. Me nimî nadikir, me qurf nimî dikir. Me pê îna îmana me nimê tune bû. Digo nimî tune. Heta ku çavê xwe dî. Sifeta yekê ne ji ehlî nimî bû. Î nimî nake tobe bikin Rebbî xwe vegerin. Va benê mabênê me û Xwedê Teala da nimî ye. Nimiya xwe bikin pê û nekevne seqer. Ku hûn qurfa jî bikin hûn ê seqer bi çavê xwe bîbine rê qiyametê. Însanê di diyan kîne ya Rabbî. Xwedê Teala dibî îhanet seqer da welem neku nut'imul miskîn. Me feqîr bi nan nedikirin. Me hace feqîran tinebû. Vana ne. Îl cem hey lê dikeve zike, ew lê dikeve sedeqe dernaxin. Hace feqîran û yêtîman tune ne, damîş nabe sedeqake xwe derxin, bira hesabê wî arî bikin, Ma selekekum fî seqer. Seqer ku tu damîş dibî, malê xwe bi ser hev de. Ku tu damîş nabî sedeqan bide, pê tu dûre arî cehenimê kin. Êsisyan kîne ya Rabbî we kunna nexûdu me'el xaîdîn. Cum'atek ew grûpek, hinek însan tu dinêrî li cum'atekê ku rûdinin. Qurfan bi dîn dikin ewna jî qurfan bi dîn dikin. Dalxan bi dîn dikin ewna jî pê re dalxan bi dîn dikin. Ku çi şore dikin ba kula dizîvirê ewna jî pê re dizîvirin. Ne ji wa cemaetana be, ne ji wa însana be, ew însanê werga di arê cehenemê de seqer dane. Avîtine dîn tu jî bavê dîn. Ku xwe dîndar kirin tu jî xwe dîndar bike, werga meke. Seqer la tubqî we la tezer. Tiştekî neyînê ew ara, germ e, damîş nabî, ne ji wa însanan be gelê misilmanan. Ayeta dinê çi ye ya Rebbil Alemîn? Ew emelê dinê dikirî çi ye vay ketine seqer? Emelê dinê dikirî çi ye? We kunne nukezzibu bi yewmiddîn Me digo axiret tune. Cennet û cehennime tune. Hesab tune. Nimî tune. Tiştek tune. Însanî bînê gîhakî ye. Kesk bû wê eşq bê talî. Haşe got tu werga bî. Wê hesa bi te re bibe. Ew însanê qurf bi dîn dikin, qurfan bi axretê dikin, dalgan bi axretê dikin, înkar dikin, cenetê û cehenimê û enbîyaan û nimî û her tiştî înkar dikin. Wê seqer bibînine, wê çaxê bê dîn, wê bê heta etane l-yeqîn, heta ku me çavê xwe dî. Ê te çavê xwe dî, dibê vegere dinyayê vegera te jî tune bû. Înkar meke, nimiya xwe bike. Feqîran û yêtîman hacê hebe û ne bi însanan dirû be, ge dîndar be ge bavê dîn û axretê înkar meke. Leeno ku tu va karan bikî tê bi çavê xwe rê qiyametê bibinî arê cehenimê, tê axretê bibinî seqer, goşto we çayê tu şorê te kirî tê ser poşman bibî, poşmaniya te jî fayde nake. Tê ser poşman bibî, poşmaniya te jî fayde nake.